Şehîdê me ronahiya rêya me ne. Şexsê heval Bêrîtan de hemû şehîdên şoreşê bîr tênîn, em bejna xwe li beramberî wan tewênîn. Rastî ev e mehekê xemgîn e. Em dema ku me hev temaşeyî rewşo Êzidxwînê dikitin, rewşo Êzidiyan, mesela jinekî wesan çawa li ber xwe do, ew qas li ser serî û dehot serî netewand. Bizanin yanî dost û dijminên ma bizanin heta em jinek hevîn. Em ê wek xwedanê hevala Bêrîtan, heval Sara û gelek şehîdên ma yên bi nirx em bejna xwe li beramberî wan tewênên û hingî wek ku şehîdên wekî wan hevin bizanin em serê xwe li ber dijmin çok nodênîn. Em dê serkevin înşallah şoreş bi jinê dest pê kiriya. Dev jinê ser bikevitiş. Lozim e tişta ku ji niho pê de dikeve ser milê me wek jin erko xwe em pêk bênîn. Hegî em tê de kêm movînî şem lê birîn û xwe dixwazîn. Ji niho pê de lozim e em wek jin yanî her cihê ku em lê jiyon dikîn em wek hetûn hêge ew qas em xwedî serokêk wesan Dewlemend serokêk ew qos hêjo heqer derfet doyima heq doyima jine lozima em jin wek jin em ji niho pê de li xwe xweyî derbikevîn em molo xwe de ji bîla zo nerozîn ji niho pê de em li erk û berpirsiyartiya xwe xweyî derbikevîn yanî em wek jin em sedsala 21an de jiyan dikîn hegî wek jin em ev wexta em her kes ki li hêlî xwe dar ê ku her cihê ku heyî hegî her kesî erko xwe nerovitin çêno lozim e sala serkeftinê ye wek serokî ji gohetê wek dinya alem dizanit ew qas şehîd ew qas ked û eme goma vala neçitin em yanî em li erkê xwe xudo de xweyî derbikevîn em hemû şehîdên şoreşê bîr tênî em bejna xwe li hemberî wan tewênîn. Ew qas ma jin wesan çehvê ma rehenî bûye yanî em dikorîn her tişti bikîn. Hegî jin bikoritin dikorit hemî tişti bikit. Wek jinek temaşeyê sînevîzyonê ji ma kir yanî jinek ew qas yanî li ber xwe doyî xwedî şexsiyetek tenê vî wesan îrodegî xurt yanî teslîmiyet qevîl nekir. Wisa li ber xwe do heto ser ket. Cihege em û mesela em temaşeyê tiştek wisa bikîn bawer bike em ê îşala serkeftin ji xwe ya maya. Hegî ma yanî em jinek mavîn bizane îşala ev şoreşê vi jinê ser dest pê kire dê vi jinê ser bikevitîş. Rastîş gel bandor e. Dema ku em hav temaşeyê tiştek wisa dikitin sînevîzyonekî wek Îzêdxonê ser hatî ew mesela örnek Kobanê dijmin digot her ket dê kevitin. Yanî weson hevala Arîn weson dengî gido dinyayê dewlet hemî pê mo şoşmayî. Yanî bizane hegî jin yanî jin dest pê bikitin îşala serkeftin îş dê dowî lê serkeftin her yo jinan e dê ser bikevin. Şoreş ev jini dest pê kire dê jini dowî jî bivitin îşala.